Slava valno bixêratin qanala me em ê îroj herêma Meletî kebaba gelerî çêbkin. Kerem kin werin em dest çêkirina xwarina xwe bikin. Belê hevalno ji bo xwarina me malzemê me ev in. Çar heb bacana me reş hene weka küliyek zêdetir e. Küliyek jî goştê me sor ê peza ye nerme ye. Me ne zêde hûr kiriye ne zêde gir e. û heft heşt heb îsotê me hene. Di heb bacanê me sor heye. Di 100 gram rûnê me malê heye. Kevçek bibera sor, kevçek bibera reş, kevçek xwe, 5-6 kirtik sîr û weka nîvê nîv piyanê çay jî rûnê me rûn heye. Em ê destpêkê de bacanê xwe reş bibirêşin ji bo wînakê em sa 3-4 xulkê hûrik têda vedikin û em ê bavîjne firûnê. Ger ku derfeta we hebe û di tendûrê de çêbikin an jî û ser tarafa agir çêbikin ji xwe yê temayê xweştir bibe. Em ê vê gewsa bikin û em bavîjne firûnê. Em ê vêga jî rûnê xwe bixine tawa xwe û em ê goştê xwe bixine navê. Vêga jî rûnê me heliye em ê goştê xwe bixine navê. Em ê destpêkê de wisa goştê xwe nava tawa xwe de bela bikin. Em weka deqeyek di doyê jî li hev naxin bila piçkekî sor bibe. Dûra me li hev bixin. Em ê vêga wisa êdî li hev bixin û em ê agirê xwe jî hinekî kêm bikin bila ava xwe berde goştê me heta ava xwe ziwake bila vir bipije. Ger ku goştê we pîr be û nikarin av jî bixine serê ême peza neza pîr e em av bernadine serê. û em ê di wê naberê de îsotê xwe hûr bikin. Vêga bacanê me reş di firûnê dane, goştê me jî ser agirê em ê ji wê naberê de îsotê xwe hûr bikin. Em îsotê xwe jî ne wisa zaf zêde hûr ne zêde gir hûr dikin. Bacanê xwe jî eynî wisa û sîra jî eynî wisa. Ev îsotê me ji me re ji gund hatine payîzê êdî xeratekin ji bostanê gund hatine tamaman jî heqeten xweş e yani. Em ê vêga wisa bacanê xwe sor jî ne gir û ne jî zêde hûr em ê hûr bikin. Em ê vêga sîrê xwe jî wisa hûr bikin wan jî eynî weka wanê ne gir ne zêde hûr. Me pîvaz nexiste nava wê ger ku kêfa we cera were û dikarin pîvaz bixine navê lê bê pîvaz bi min temayê xweştir e ji ber wî me pîvaz nexiste navê. Ve goştê me ava xwe li xwe ziwa kir. Êdî me wisa carekî li hev bixin û em ê îsotê xwe jî bixine navê. Em ê vêga jî bacanê xwe sor bixine serê. Em ê vêga jî sîrê xwe bixine navê. Carekî wisa li hev bixin. Dûra jî em ê biharatê xwe bixine navê. Em ê xuya xwe jî bixine navê û em ê agirê xwe kêm bikin bila goştê me hinekî din jî bipije. Em ê vêga bacanê xwe reş qaçilê wan serê rakin. Bila piçkekî jî sar bin ji bo em rehet dikarbin qaçilê wan serê rakin. Em ê wisa hinekî hûr bikin û em ê bixine sîniya xwe firûnê. Em ê vêga cîvan bacanê xwe reş wisa bi sîrkûtekî biperçixînin.
ام بگه جهنک بیبر رش لباجان خوی رش بکن او جگوری داخوازیت لیوی اون کان لیجی نکن و هنک جی خوی از لیبکم گر کو گوشت و شوربه اون کان خوی جی لی نکن مثلا کی لیکن اولها بخن باجان رش اون کان نکی کیم زیاده بکن او جگوری داخوازیت لیوی و میوصل بنی سینیا خوب باجان خوی رش راست بکن و می بگه جو گوشت خوب بخنه سری مثلا گوشت خود دلال سری راست بکن و مفرونا خوشی و کریه اما باوجنا فرون 220 درجه ده وکا 10-15 دقیقه فرون ده مینه بسه بلا ضعف زیاده جید فرون ده نمینه ما وکا 15-20 دقیقه خوارنا خوش فرون در خست اما بگه ایدی رونه خوی ماله جمع حلاند و قجلی اما ویجی سری بکن او جو گوریا دخوازیت لیوه کو کیمو و زیاده بونه اینا که بله هوالنو گر کوم خوازن ام خوارنه سا پیشکشی و بکن شکرما خوش مرا بنا آبونه لایک کیش مرا باویشن و مج اینستاگرامه و تیک توکه بشوپینن ساعتو نوشیجان بجورا